Ele temaşavanên hêja seredana Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan bu Diyarbekirê her wiha peyamên dayî yan jî nedayî em dê li gel cîgerê Serokê Giştiyê Komaleya Şoreşger û Demokratên Kurd DDK de Abdulhayî Okumî ji bajarê Diyarbekirê bigirine desta. Silav bo TKK Abdulhay. Pek Abdulhay niha 140 proje bawer dikim Erdoğan ragihandin. Lê peyam hebûn di gotarawî de gotarawî tu çawa dinirxîne? Na di serî da ew 140 projeyên ku qala wê tê kirin jî ji mij da feal bûn, pirê wan ji xwe fealiyetê xwe didomandin. Ji ber wê yekê ev ya temamî ji bonî pêşerojê hilbijartina pêşerojê hat bikaranîn. Ev ya yek. Îja peyamên wî jî bi rastî gelên yani weka ku tê zanîn Diyarbekir navenda Kurdên Bakur e. Ango peyamekî gava li Diyarbekir ji Kurda re bêdayîn ew tê wateya ku ji Kurdên Bakur hemmiya re peyam e. Lê gelê Kurd wê hêviya ku peyama ku jê hêvî dikirin wê peyamê nedîtin. Yani dixwe hêvî ev bû ku qala azadiya, qala demokrasiyê, qala mafên mirova, qala çareserkirina pirsgirêka Kurd di pêşerojê da çi proje û çi karê dane pêşiya xwe qala wî bêkirin. Lê ji vana hemî bi temamî dûr sekinî. Tiştek dinê jî yani pirsgirêka Kurd ji xwe qet qal nekir, lê tiştek dinê jî di mesela aborî da jî ew zext û zorên ku gel ji mesela aborî jî dikişînin enflasyon dibinê enflasyonê da ku di nale gel wî jî qal nekir. Bi temamî qala qîrkirina rêya kir, qala bendava kir. Ev peyam jî bi rastî gelê Kurd qet ti kelecan nedan wê girseyê. O ji xwe gava ku meriv li kelejana girseyê jî dinêr, girseya ku di mitîngê da hazir bû, amade bû. Di nav wê di wê girseyê da jî tu kelecanekî, tu coşekî nehat dîtin. Ji ber vê yekê bi rastî gelek qels bihûrî axaftina wî jî û naveroka axaftina wî jî. Kekê Abdulhay niha Recep Tayyip Erdoğan di mitîngên xwe pêş salan mesela li Diyarbekirê got pirsa Kurd tirsekê wîsaya ez kefenî xwe ez ê li xwe bikim heta ku ev mesele neyê çareserkirin. Lê parlamentoya Tirkiye navê Kurdistanê anî niha dem serve derbas bû 2022 mafê got Kurd li hêviyîne bêguman heta îro nehatine dan. Lê gelo AK Parti û Erdoğan ji wê sekina xwe ji wê helwesta xwe berê dûr keftine û 2022 gava dibêjin pirsa Kurd hatiye çareserkirin. Niha tenê AK Partî ji vê meselê dûrketina wî ji xwe gelê Kurd vê yekê gelek zelal dibîne û vê yekê eşkere jî dike. Lê ji xêrî gelên Kurd an siyasetmedarên muxalif di nav AK Partiyê bi xwe da jî êdî kadroya wan jî wê îfadeyê dikin ku AK Partî ji felsefeya avakirina xwe dûr ketiye. Êdî ew mesela wê azadiya, mesela wê demokrasiyê, mesela wê çareserkirina pirsgirêka Kurd ji wê fikr û ramanê xwe bi temamî dûr ketiye. û ev jî gelek em di xebatê wî da, di seknê wî da, di kiryarê wî da, di pêkanînê wî da jî ev yek tê dîtin. Ji ber vê yekê ew AK Partiya ku di avakirinê da ew xwedî misyonekî demokrasî û azadî xwaz, ew AK Partî niha tune ye. Ev yek dê bandorê li dengê Kurd bike kekê Abdulhay yani divan hilbijartinên pêşwext bên kirin de an dema xwe de bên kirin de ji xwe proseyeke ji bo hilbijartinê li Tirkiye dest pê kiriye. Li gora bahweriya te ev sekna İttifaka Cumhur yan jî ya AK Parti yan jî di hilbijartina Serokkomar de dê bandorê bike ji bo dengê Kurd ev sekna heyî.
beni ev bandorek bike, ev bandorek neyini bike. Naha AK Parti de mesela Kurda da jiber bi tamamı bütündü disekine u perskreka Kürtçi bi tamamı idi red dike dibe perskreka ki avatine ev gotinin vi ev peyamin vi u ev tekiliye vi ku bi siyaseta Kurdra naha Kürden ku li metropolên Türkiye jî metro bajarên İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa, Aydın û wekîdin Kurdên ku li wê derê dijîn Kurdên karsaz çi karsaz dibe çi karmend dibe çi muhafazakar dibe çi seküler dibe bu wan Kurda ra jî êdî ev ji ber ku van peyamê wî li hember Kurda êdî bütündî sekine tekiliyê xû Kurda bi tamamî ji hev qut kiriye ev ya jî êdî gelek zelal û eşkere bûye ji ber vê yekê belê ew ê bandorek bike lê li dengê li ser dengê Kurda ew ê bandorek neyînî bike yani Kürt zû bi zû êdî ew ê xwe nêzî AK Partiye nekin wisa xuya ye. كيكي عبد الحي هروها انها قباقو مروف ل سكنا كردين باكور دي بروسين حل بشارتين تركيا ده تماشا دكه نها قالك بارتين تركيا هبونا عدالة بارسي جهب اشترى بيجم ملي سلامت بارسي قباكو نزيكاهي بپرسا كرد ردانينه دنگه خلو كردستاني گرتنه لی گابا گوش راستیا کرد دور کتنه دنگون دا کرنه یعنی اینها جهت نمونه کی گلکی باشش بوی به کی گلو همان تشت به آک پارتی رژی دیرو بده تشوا فکرت کی Naha li Kurdistana Bakur eviya gelek zelal xuya dike ku berê bi taybet jî di pêvajoya çareserkirina pirsgirêka Kurd da duwê pêvajoyê da AK Partiye di bajarên Kurdistanê da bajarên Kurda da gelek dengê xwe zêde kiribû û îtibar jî didît. Lê niha bi taybet li Diyarbekir kemî ji sedî bîst du do kêmtir deng nedistin. Lê niha bi awakî ew xebatên lêkolîner şirketên lêkolîner viya gelek zelal nîşan din ku li Diyarbekir awê ku xuyaya wê ji pazda nebihêre. Ev ya tevê wateyê ku ji gelê Kurd bi xwe deng nastîne. Lê li Diyarbekir ji sedî pazdeh gava bistîne ew jî gelên ku ji dervayên Diyarbekir ji ber karên xwe li Diyarbekirîn û nekurdin. Bi taybet jî ew ê ji wan deng bistîne ew jî li dora sedî pazdeh tiştekî xwezayî ye. بله سپاسیاتت کم که عبدالله یوکوموش جه دیار بکریل گل